Li ser navê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî û tevayî jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî vê komploya nehê Çileya 2013 ya ku li ser her sê jinên pêşeng di şexsê wan de li ser tevahiya gelê Kurd hatî pêkanîn, em şermezar dikin û bejna xwe li ber giyanê her sê şehîdan ditewînîn. Gelê me yê hêja û birûmet, wek hûn jî dizanin dewleta faşîst ya qîrker ya ku ji dîrokê ta roja me ye îro her tim xwastiye bi kuştin, qetilkirin û qetlîamên li ser gelê Kurd pêk anî, îradeya wê bi dest bigire. Mem eger temaşeyê dîrokê bikîn, ji Geliyê Dêrsim bigire heta diçe Roboskî, ji Helebce bigire heta diçe Parîsê û herî dawî jî komkujiya duhûn li ser Rojavayê Kurdistanê ku li ser gelê sivîl bi taybet jin, zarok û ciwanan pêk anîn de rewşa xwe ya ku di şer de tune bûye dide diyarkirin. Bi van komkujiyan dixwaze gelê Kurd û îradeya vîna azad bi dest bigire. Lê dewlet jî baş vê yekê dizane ku ne bi kuştin û qetilkirinan tu cara gelê Kurd vîna xwe teslîmî dagirkeriyê nekiriye. Yek jî wan pêşengê ku di vê salvegera qetlîamê de şehîd ketin, Heval Sara bû. Heval Sara yek jî ji wan pêşengên ku di xeta azadiya jin de û di xeta azadiya gelê Kurd de hemû jiyana xwe fedayî vê xetê kiriye. Bi taybet di berxwedana wê ya zîndana Amedê de ya ku yek kêlî jî li hemberî zordestiyê çavê xwe serê xwe netewandî Heval Sara bû. Heval Sara di heman demê de ji bo jin her tim berxwedan û serkeftinê ji xwe re esas girtiye. Weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî jî û bi taybet xwendevanên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî em bermayên Heval Sara jiyan dikîn. Ji ber keda wê û berhemên wê niha zarokên wargehê li ser vê yekê perwerde dibîne, xwe hîn dike û fêr dibe. Dîsa Heval Ronahî jî bi heman şêweyê di xebatên ciwanan de û jinên ciwanan de her tim xwestiye bi rihê ciwanên fedayî, bi rihê ciwanan bi serkeftinê mîsoger bike. Heval Rojbîn jî yek ji ciwan pêşengê ku di wê salvegerê de şehîd ketî, di ji bo naskirina gelê Kurd di xeta li Ewropayê de, ji bo naskirina îradeya Kurd li Ewropayê bide pêşxistin xebatên dîplomasî û bi wê re jî di demeke pir dirêj de xebatên ciwanan û jinên ciwan da meşandin. Em weke gelê Kurd xwedî van ji pêşengan in. Yên ku xwe bi felsefa û îradeya Rêber Apo xwe dorpêç kirine heta digihijin şehadetê rojek jî ji xwe re normal, rojek jî ji xwe re ji rêzê hesab nakin. Weke gelê Kurd heya ku şehîdên me yên bi vî rengê hebin, heya ku şervanên ku niha di çeperên herî pêş de li Rojavayê Kurdistanê nahêlin kêlî bi kêlî li ber xwe didin, nahêlin dagirker bikevin xaka wan de şer dikin, îro jî gelê Kurd bi vê rihê li pişta şervanên xwe ne, li pişta rêbertiya xwe ne. Em dîsa dibêjin bi qîrkirin gelê Kurd tune nabe, her tim serkeftin ya gelê Kurd e ji ber ku em xwedî rêberekê ku bi hezaran hezaran fedayî ji me re dane avakirin û pêşeng dane avakirin. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana.